Ez jinek Kurdim arîme, bi kitanem bihebrîme, bi kitana xwe firiştim, bi hebriya xwe gurcîme. Erê zanim keça Kurdî, di dîrokê serbilendî, bi aqlî û hemlewendî, tu bedevî aqilmendî. Ez li dengê Kurdistanim, şehrîbanim Gulîstanim, ez awaza Eyşaşanim, ez fîxana Meryem xanim. Li Kurdistan nê çiyayê, li asîma ne çirayê, dayîka bavû birayê, dil di derya te helayê. Dil di derya te helayê. Ez arîna meydana me, sekîna li zindana me, Leyla Qasîm melesa me, şambola berxwedanê me. Zanim tu şêra welatî, zanim naz û şit û katî, ji warê zêra tu hatî, ji Kurdistan re xelatî. Ez sorgula Kurdistanim, gulîka bax û bistanim, ezim deryak ji hestanim, hestê rist û helbestanim. Dirisîn ew tiliyê te dil, bax bedewî cihê bilbil, çav hêlîna hezar mema, dor pêş bigul çavên dişil. Çavên dişil. Keça Kurdim serbilindim, bi dana xwe gelek merdim, tu car doza xwe neberdim, heger dil û jan biserdim. Nexşa keça Kurda zêre, pur buhare çav dilêre, di cenga jiyanê da şêre, keçek, keçek tenê bi sed mêre.